Alîkarî me kirin ewliya em hatin heta hinkî em ser hişê xwe de hatin. Me milet nas kir, me xeberdan vir di wir di. Zaten me ji xwe camêkî wek viya ji me re îşek eyar kir, camêkî wek te ji me re îşek eyar kir, em dostê me çêbûn yanî. Wele meselay saet heft û nîva rabûm jê nanê sibê çêkir. Heşkê min ribek ji mal derket. Ji mal derket çû. Em jî ez û zarokê xwe hundir de bûn. Ji mal çû hema şixulê deh deqa neket wê navê û gurmînî hat. Gurmînî hat derî û pencere giş li min vebûn. Ji min got rabû Evdirehman çû. Ez derketim kuçê min bang kir min got ha min got zilamê min çû. Cîranê me got ha bila çi bi min got zilamê min got Evdirehman çû min got bin beteqiye. Ez hatim cim ara tiyê xwe hatim cim jintiya min got zilamê min nebû deh deqe ji mal derket min got keçê Evdirehman mir. Telefona lê xist rasten qapalî derket. Qapalî derket ez çûm. Tiyê min ji îş hat telefonî kir hat ez çûm ber polîs oqilî. Ez çûm polîsa neşt ez wê diherim. Got her got ê birîndar got mirî tune got bes ê birîndar got her xestalî biger. Ez çûm xesta Siltan em lê geriyam got ne li vê de got her la fakûtê. Ez çûm fakûtê got her lê bigerim kişî geriyam wî nedît. Ez çûm a dewletê. Çûm dewletê li nav birîndarek gişî geriyam me û nedît. Eriştirma min wî nedît. Got her ciyê ê mirin e. Ez çûm ciyê miriya tiyê min derbas bû ewilî wî nas nekir. Got nizan got ka çi cil lê yî? Got qazaxkî reş lê. Wilo kişlo çîk tê de xetê de. Ez çûm çavê ketmê Ebdirehman ser çavî tune yî. Deskî Ebdirehman jê bûyî. Giş giş birînik rêvî giş derketin tiştek di Ebdirehman de nemayî. Rabû ez hatim. Ez hatim hebkî ma card mêrik bam kir ku xwam wer va min çekê zilamê te giş danî wer car zilamê xwe nas bike. Ez çûm min kêleka zilamê xwe nas kir û destî dîm tişkî nedî. Ez hatim malê. Meytî nedan min heya do meytî dan min meytî şand Sûrî. Xezîja çilo bikim. Ez û zaro ez û çar zarok tenê ne. Kesî min tune yê. Tiyê min inca xwe û zarokê xwe bieyşîn. Tiyê min jî çar gedest tî de ne û kirêçî yê. Wan li ber sawacê reviya me. Ez hem Sûriyê zarokê min ji birçîna bimirim. Ez ûrê min xweswam tenê ne û kesî min tune yê. Ez ji bo geda di vir derketim ji ber sawacê û ji ber birçîbûnê û ez çilo bikim. Ez kirêçî me û ka ez ê çilo ez pîreka ciwan û ez binê hindir de me. Ez ê çi xwe li yê serê xwe kim. Mala min şewitî agir mala min ket. Xaniyê min xerab. Xanî qezîfe de bin belê ketin. Li wir jî mala min tin û li vir jî mala min tin. Ez ê ka çilo bikim. Ez yardimekê dixwazim gimû gedêm xanîkî bidin min ez li wê malê venagerim. Ez kirêçîm bes ez lê venagerim. Şûna Evdirehman el şûna Evdirehman venagerim. El kuçê rakem el şûna Evdirehman venagerim. Ez yardimkê dixwazim minek misaedakê min bikin çavê min li Xwedê yê û li gedê min jî Xwedê gedê min ji min çî bike hew. Ez ê ka çilo bikim. Yani tiştê hatî serê min neyê serê kesekî. Min dî kes nebîne. Agir kezeba min de yî bavê zarokê min bû bes ê ka çilo bikim. Yani sibê zû rabû û çû mûyî me nan xwar. Ez jî pê tim ez pê radibûm. Me rabû me hinek çay û mast xwar û ew çû îş ez jî mam. Mam û dengê gurmînê hat û yanî dilê min eyar bû. Min zanîbû yanî hinek çûne bes min nizanîbû bavê min e. Nizanim yanî bavê min e û em derketin em lê geriyan gişî me wî nedît. Ez giriyam giriyam heya diyam hat sibê zû de heya êvarî heya lê geriyan wî nedîtin ji wê çaxanê ji qidûm diketim. Yanî agiran ez hundirê min de yî. Nimêjkar bû pir Quran dixwend rojî digirt pir li me hez dikir me hez dikir digot hûn sax bin digot bera hûn sax bin digot. Em ji her tiştê re jî razî ne digot bes em nanê we derxên em nanê xwe bixwin bera em ji hev dûr sax bin em tişkî naxwazin. Em ji Sûriyê reviyan em hatin heya vir wal vir jî gurmîn çêbû wa bavê me jî di vir diçû. Em ji bajarê Hesekê reviyan, sawaş li wir çêbû, tanq û top dibariyan. Xaniyê birê min ket, lêyê min ket. Me sebiyê xwe revandin, me got mam ji xwe me li sînor xist em hatin, me got mam li vê de parîk nan bi, dûrî tanq û doba bi, ema bira zarok li vir bin, li cîkî eman bin yanî hema di emantiyekê de bin, em karibin parîk nan bidin wan, em wan bieyîşînin, di xweşiyê de bin. Ez ji ber vî hayê min reviyabûm. Em hatin vê de jî qey qismet qedera wî ewsa bû. Derket serê sibê diçû ser îşê xwe. Ez jî çûbûm îşê xwe. Telefon kirin got wa deng derketiye. Me got li kû de yê got ber polîsê Oqilê yê. Min telefonî malê kir min got sebî vir de giş ser giş ez û du birê xwe li vir in û Ebdirehman jî sisê bû. Me pirsa hevdu kir got wela Ebdirehman nebûye hema deh deqî derketiye û got teqîn çêbû. Got lê bigere. Û telefon dikim, telefon dikim, telefon cewab nade, qapalî telefon. Dîrek ez hatim, em hatin vir di, miletê got nere xwe nedin ser. Zaten me got me herin li xestê bigerin. Em sê çar xesta geriyan, xeste xeste nav birîndara di ode ode. Me li yek yek li wan meyze dikir, me got belkî hema em wî bibînin. Bira destekî wî bibe, bira nigekî wî bibe hema Em wî sax bibîn bê nasebiyê xwe. Me en sonê a dewletê got wela şeş hebî mirî hene. Me got kimliksiz in zaten wî jî kimlika xwe li malê hiştibû bê kimlik derketibû. Got wela sê heb ê kimlikê wan heyîn qeydkirîn û sê heb bê kimlik in. Me li cenaza meyze kir. Zaten ewilî min meyze kir min nas nekir. Min got tişkî viya û birê min yanî nagê hevdû. Ez derketim min ji pîrekayî pirsî cilî wî ji min re bê çil xwe kiribû. Got ewsa ewsa yê. Ez car disekinîm ez derbas bûm car di cihê bûzxanê min lê meyze kir. Me gazî wê kir min got bera ew jî were ew belkî ji min bêtir yanî wî nas bike. Zaten hema ser kimekî wî qazaxkî wî mabû me ewsa wî nas kirî. Waşqa felek hat serê wan. Me çi çar hepsebiyê wî in, çar hepsebiyê min in. Xwedê yardimciyê me be. Em jî hema musaedakê dixwazin dewlet be, munezematê ji derve bin. Hema yardimkê van zarokar bikin, alîkariyekê bikin yanî.